Şehîd ronaya rêya me ne, şehîd saxin ti carî namirin. Fermî û mîrî û hizbî hûn hemû bi xêr hatin ser serê me û ser çavê me. Îro ev 12 sal e cê peqandina çar terempêl li Bargir, 321 şehîd û 700 birîndar û 1000 mal wêran kirî. Piştî me dest bi karê xwe kirî wekû nahî me ser xwe fer dît wekû nameyek ji dijmina re û ji dosta re ev cî bête nûjenkirin berî projeyê me hemû ka. Wekû tu hûn bînin nahya we hûnî cehdar bîn û resîfa îşala me şolekî qenc kiriye her wisa min kehreb îşala nêzîk wê te kehrebê çêbê û parastina Til Ezêr û asayîşa Êzîdxanê û hemû hêzên me û Foca Lalişa Xal Elî û Niha jî li ser navê Tehalifê Şingal her çar partiyên me yên hevpeyman çêkirîn li Şingal de li ser navê wan bila berêz Seîd Mendo kerem ke. Navê Xwedê û Tawisî Melek em hêviyê ji Xwedê û Tawisî Melek dikin ev hatin biba hatina taliya hizn û nexweşiyê êzdatiyê em wextê 2007 14 meha heşt wextê ev terempêl hatin ji ba wan dijmina hatin xwe nêv miletê me de teqandin bi hezara hatine kuştin yani bi hezara hatine birîndar kirin zêdeyî 350 hineka hatine kuştin êd şehîdî bûn. Em îro hezar rehmî Xwedê li wan şehîda bin û êd mayî Xwedê bisitirînin û em hêviyê ji Xwedê û Tawisî Melek dikin dilê van dak û xuşkên me ti carî dîn nexweş neke. Wala. Xêrhatina we hemû dikim ser navê fermandariya YBŞ'ê. Ez soz dime miletê xwe careke dî ev ferman û ev komkujî dubare nebin. Heta yek ji YBŞ'ê û YCŞ'ê û Asayîşa Êzîdxan heye ev komkujî û ev ferman dubare nabin înşellah. Destpêkê de stûra Xwedê Tawsî Melek. Em wan şehîdêt êd qibletêt înfîcara çardey heft çardey heşt 2007 em bîr tînin. Îro sekna me li vê dirê ew cihê înfîcarê ye û ev Medînet Şuhda ye, Til Ezêr û Sîba Şêx Xidirê. Cihê egîd û xweşmêr e û cihê şehîda ye. Em rehma Xwedê ji wan re dixwazin, ji wan şehîdan re û bextekî xweş em ji malbatê di wan re dixwazin. Ev feqet ev daxuyaniyeke ez dibîşim, tiştêke ez dibîjim feqet min divê yeka îkon nezanibim ez hineka pî bihesînim ê dike nayne bîra hingê ya ka guhlî nebûyî hingê ez dest ji wan re bîjim ke inhu xewa a berpirsekî ya dabitekî ya mesûlekî miqerrekî xewa wî ji heyata we hemû ka muhimtir bû wî demî li 2007 li çardeh meha a heşt. Û ji we re dibîjim hûn vêca piştî ke balix jî bûyîn û mezin jî bûn piştî 12 sala teb'an ekîd têne bîra wan. Ez dîsa bîra wan tînim heke inhu dîsa xewa xewa wan ji heyata we hemû ka şîrîntir bû û xweştir bû li ba wan. Êd ke hûn parastin ela esas. Êd 2014 li Elsisê meha heşta de dîsa. Îro em li vê dirê sekinî em ji we re bîjin ti tatîra hizbekê jî nikarê tedayê zarokî şêd me bike heke zarokê me li hizba jî de bin yanî nas kirin di qala û sê qala feşil anîn ew ew ehzab nas kirin ke careke dî parastin bi wan ve nayê spartin û Tiştekî ji heyata we şîrîntir nîne, ne xewa me û ne jiyana me û ne heyata me û ne malbata me ne jiyana we şîrîntir e li ba me û ne.